Piştî êrişên çeteyên Daişê, Serokê Herêma Federal a Kurdistanê Mesûd Barzanî, yekînên parastina Kurdistanê yên Herêma Mehmûrê, ku ji şervanên HPG, Yeja Astar û yekînên berxwedana Mehmûrê pêktên, ji ber lehemberî çeteyan berxwedanek bêhempa nîşan dane û Mehmûrê ji çeteyên Daişê paqij kirine ziyaret kir. Barzanî hêzên li çayê Qaraçox gut çeperê de bûn ziyaretkir, bi berpirsyarê yekînên berxwedana Mehmûrê têkoşer Zagros re hevdîtine kir. Devdîtinê de Barzanî ji ber berxwedana şervanên HPG, Yeja Astar û yekînên berxwedana Mehmûrê spasiyên xwe pêşkeş kir. Piştî hevdîtinê têkoşer Zagros ji mikrofona Dihayê Raxifê û dazanên ku ji bo têkoşîna hevpar Barzanî hatiye serdana wan û diyar kir ku ji niha û şûn ve ew ê hevpar Herêma Federal a Kurdistanê biparêzin. Mesûd Barzanî ra hevdîtinek çêkir û ser hevbeş hereketkirina yê gelo pêşmerge me nîqaşên me û hinek biryarên me çêbin. Ser bir asasî vir şunda peşmerge û gelme başûrê Kurdistanê da hevbeş hareket bikin ve yek kurdînê hareket bikin hemberî çeteyên Daiş. Ev hevdîtin ya hevpeyman heta çeteyên Daiş xilas bibe. Kurdistan asayî bibe berdevam bike. Ser bir asasî hinekî hevdîtinê me çi bûn? Laliyedin berpirsî desteya rêvebir a Politbiroya yeneke Mele Bextiyar têkildarî êrişên çeteyên Daişê yên li ser Herêma Federala Kurdistanê li gel parlamenterên yeneke civînek li darxist û diyar kir ku di vê pêvajoyê de demdema yekhelwest û hevgirtina gelê Kurd û anî ziman ku êrişên çeteyên Daişê ji bo gelê Kurd ezmûnek dîrokî ye. We hemû Kurdiyek li tewawî dinya bîrî lay tifengekanî em qaremananayeke li hemû sengerekanî Kurdistana ده جنگل نه پنهی پرس نیست. می‌گویم آنها قناغی تازه لخباتیه. اب قناغ دبی